Bînerên hêja dem baş û bi xêr bên bo dîdara roj. Babetê evro ne bi tenê li ser biryarên Dadgeha Federal a Iraqê ye belku li ser destûriya Dadgeha Federal bi xwe ye. Parêzerekî Kurd dozeka qanûnî li ser Dadgeha Federal a Iraqê vekiriye ku li heman dadgehê ew dozeyê vekirî. Bo zêdetir em şirove bikîn vî babetî û zanyariyên zêdetir mamosta Azad Doskî parêzerê rawişkar yê li gel me de ye. Kak Azad demê te xweş bit, spas tu beşdariya dîdara rojê bûyî. Silav û rêz bo berêzê te û silav û rêz bo hemû bînerên Dengê Emrîka. Zor spas. Mamosta Azad, dixwazim ji berî em biçîne babetê doza cenabê te vekirî li Dadgeha Federal a Iraqê, ez dixwazim pirsyarekê bikim, Dadgeha Federal a Iraqê li ser çi binemayekê hatiye avakirin? Çend avakirina Dadgeha Federal a Iraqê destûrî bûye yan jî biryareka siyasî bûye bo pêdiviyekî wextî? Dest xweş kak Xalid. Xwe pirsgirîk yaxud muşkila mezin ê vî dadgehê li vêrê de xwe dibînitin. Em dizanîn ku piştî herifandina rijêma Be'sa ji nav çûy, Iraq li ser çend esasekan yaxud şengisteyekan hate damezrandin. Bo damezrandina ser ji nû her dewletekî de te pêdivî bi danana dustûrekê nû yê heye. Li 2003 ye wextê rijêma Be'sa herifî ji nav çû, Me qanûnekê bijne qanûnê demkiya rêvebirdina dewletê Iraqê sala 2004 ê bû. Yanî berî distûrê Iraqê deng bêt li ser dan çunke distûrê Iraqê li 2005 ê deng hate ser dan. Gelek cara ev mustalahê îlamî jî tê tevkarînan yan siyasî dibijne serdemê her du hakimêt eskerî yê Emrîka ku piştî herifandina rijêma Be'es taban li serdemê Paul Bremer û Cî Gardner Ev qanûne hate danan ku demkî bû. Çawa Iraq bête rêvebirin piştî ku reşnivîsa destûrekî bête danan û çunke em zanîn her deselatek bi pêdivî ye rewayetî yaxud meşrûiyet ji gel welbigire. Çunke her destûrê Iraqê dibêjitin mada 5 de Bijit gel serçavê hemî deselatan e ku destûr jî wekî her hilbijartinekê dî pêdiviye bête erzkirin bo gel, gelê Iraqê hemî pêkhate ve heta deselat bi cêbecêkirin û yasadanan û dadwerî meşrûiyeta xwe jê wergire. Tebîî bila biçime dî naweroka wê pirsyara te bersivê destûrî û qanûnî bide. Tu eger berê xwe pê ye qanûnê îdara dewleta muwaqeta Iraqê evel dertune li 2004 ê baş e ku deng hate li ser danan. Taban jimare nîne tenê qanûnê îdara dewle muwaqet e. Wekî min amaje kir. Eger em berê xwe bêne li vî qanûnê de li madda 44 ê behsa damezrandina dadgeha bilind a federalî dike. Berî em çîne destûrê Iraqê. Çunke hêşta gelê Iraqê deng Kewate damezrandina vê mehkemê li ser esasê madda 44 ê qanûnê jimare 2004 ê bû. Baş e. Li nas destûrê Iraqê kak Xalid bila em zor zor wazih bîn. Her ev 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 qanûnê îdare dewle muwaqet li madda 62 da çi dibêjitin? Tu destûr derexekî ev e destûrê Iraqê ye jî baş e. Ev qanûnê îdare dewle muwaqet li madda 62 ê da bi nasa dibêjitin. Bi deqê qanûnî dibêjitin. Wextê destûrê Iraqê deng li ser hate danan ev qanûne dê ête îlga kirin. Palpiştiyekê dî yasayî baş e. Me gotî ev qanûne li 2004 ê hate danan. Ev e destûrê Iraqê ye kak Xalid. Li madda 143 destûrê çi dibêjin? Baş e. Dibêjitin wextê gelê Iraqê deng li ser destûrê da qanûnê îdara dewleya muwaqeta Iraqî yanî ew li serdemê Bremer hate danan dê ête îlgakirin. Îstîsnayê hatiye kirin. Çi madde nayête îlgakirin? Tenê madda 53 ye û li gel madda 58 e ku madda 140 ê destûrê digiritin. Yanî peywendî girêdayî deverên veqetiyayî meselen Kerkûk û ev e babetekî destûrî ye. Yanî qesdê min li verê da çi bû? Dibijitin destûrê Iraqê wextê gelê Iraqê deng li ser vî destûrê de ev qanûne hîç qîmetekê. Destûrî û qanûnî nabîne çunke me dûna sed. Mamosta Azad, Mamosta Azad wextê ku tu bêjî ew qanûne li ser demê îdara dewletê ya qanûnên wekî dibêjin li ser demê birîmerî hate helwişandin lê madda 44 hatiye hemwarkirdin ya hatiye guherîn. Wextê bête guherîn ew hukmê destûrî wê madê nabetin ku ev dadgehe destûrî ye? Belê. Dest xweş. Pisyareke destûrî û bi mefhûmê qanûnî cihê destxweşî ye. Me li virê mezintirîn pisyarê qanûnî yan destûrî dibitin ku çawa çêdibe destûrek bi vî şêwazê baş e yan mehkemek bi vî şêwazê ku em zanîn hemî desatîr hemî dewletan de dadgeha federalî bi mezintirîn yaxud bilindtirîn sulte deselatê te dana. Tu çawa behsê dadgehaka destûrî dikey ku qanûnê te, teb'an min viya qaleka dî jî girîng bû kak Xalid amaje pê bike. Li serdemê qanûnê îdare dewle muwaqet 2004 ê, yanî ez ê dîsa bêjim eve bila bo bîneran jî rûn bikin. Madda 44 ê qanûnê îdare dewle muwaqet wextê hatiye danan hêşta gelê Iraqê deng li ser destûrê nedabû. Teb'an ev mehkemeye çi kir? Piştî hingê çawa bijî deselata siyasî ya wî wî demê meclisil hukm bû, hatin qanûnek bo vî mehkemê danan. Emrek pê derkirin, em dibijnê emrê jimare 30 2005 ê ku ev dadgehe çawa bijî heykela îdarî, deselata wî çawa ye û çi pêk. Ew qanûnê jî heta ku yê vî dadgehê hatibû danan, Parlemana Iraqê nehatibû teşkîlkirin. Yanî hêşta gelê Iraqê ne deng li ser destûrê dabû, ne nûnerê xwe jî hilbijartibûn nav parlemanê de. Çunke em zanîn parleman qanûnê derdiket. Ê baş e tu çawa tê qanûnekî bo vî dadgehê danî di demekî de ku hêşta parleman nehatibû teşkîlkirin. Baş e mamosta ez dê em dê berdewamiye dîne vî babetî. Yanî ev e rast ew rast girêdaye bi doza cenabê te vekirî li dadgeha federal. Ku ev dadgeha hatiye duristkirin ne dadgehekî ser esasê destûrê Iraqê ye, destûrê piştî dengdanê, piştî sala 2005ê. Vêrê doza cenabê te dest pê dikitin. Eger li ser vî binemayî bitin ev doza cenabê te vekirî, çend dadgeh dê dê bite xwedana biryara xwe ku biryarekê dijî xwe bidet. Yanî doza te ye li dadgehekê hatiye vekirin li aliyekê hemberê te ye û li aliyekê jî biryarder e. Di çawa ev ev belê. Dest xweş kak Xalid ez ê dîsa amaje pê kem ev e destûrê Iraqê ye baş e 2005 ku gelê Iraqê deng li ser de axir eger deselata yasadanan bit parleman bit yan deselata cêbecêkirdinê bitin yan deselata qezaî bit wekî min destpêkê amaje pê kirî divêt meşrûîyet ji gelî werbigirin. Li virê de bila ez bersiva berêzê te bidem. Her ev e destûr. Madda notodoyê destûrê baş e. Çi dibêjitin? Dibêjitin wextê gelê Iraqê baş e deng li ser destûrê de ew ê min doze vekirî yan min de'wa tomar kirî li dijî qanûnê mehkema îtîhadî ku ne destûrî ye ez ê ême naverokê de'wayê xwe yan doza xwe de. Min gote bo mehkemê min aşkera kir ku eslan piştî gelê Iraqê deng li ser destûrê Iraqê da me deqekê destûrî hey madda notodoyê destûrê Iraqê çi dibêjitin? Bêjit piştî gelê Iraqê deng li ser destûrê da pêdiviye qanûnek bo mehkema îtîhadî eve madda notodu e birga du da dibêjitin pêdiviye qanûnek bo vî mehkemê bête danan baş e li ser bi exlebiyê sultên yanî du li ser sê parlamentarên Iraqê wekî min amaje pê kir yanî bi dengê Mamosta doza te vekirî ew keysa te vekirî li ser vî binemaya vê benda destûrî ye? Bi tekîd bi tekîd min amaje pê kir ev e layiha layiha min e min pêşkeş li mehkemê kirî çendîn dosê dî û min caba wan jî da ku hin eslan dadgeh Dadgeha Bilind a Federalî li gelek welatan de dibijinê Dadgeha Destûrî. Boçî? Çimkî reqaba du deselatê dî diket ku cêbecêkirine diger deselata yasadanane. Ê baş e piştî dengdana li ser destûrê we qanûnê Brêmer yan bêjîn qanûnê jimare 30 2005 baş e Kak Xalid cêbecê kirin yaxud hemwar kirin ez ê ême ser te'dîla wî jî ku çawa na destûrî bû. Bila ez terkîz keme ser deqê destûrî wekî min amaje pê kirî. Madda noto du birge duyê destûrê ku ev mehkeme bi xwe navî wî mehkema destûrî ye. Eslen madde 92 birgehê dû cêbecê nekir ku lazim bû ew qanûnê Brêmer bête îlxakirin qanûnekê û bo zanyariyê berêzê we jî kak Xalid li 2005 wextê hilbijardin li Iraqê hatiye encamdan başe parleman nwêner xelk nwênerên xwe hilbijart teşkîla kevin yê vî mehkemê li dît madde 93 destûrê ku taybetmendiyê di vî mehkemê hatine diyarîkirin êk ji taybetmendiyê ew e ew e pêdiviye musadeqa encamê hilbijartinan dike. Çawa bo nimûne li Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka dadgeh li dawiyê pesend dike. Ewî demê Dadgeha Balayê Federalî ku pêk hatibûyî teşkîl bûbû berî dengdana destûrî got ez musadeqa hilbijartina nakem çunkî gelê Iraqê vêgavê deng daye vî destûrî me qanûnek bo mehkemê nedanaye li dîv destûrê. Bo eve eve belgehekê selmandinê pês. Baş e. Ez hatim li naveroka dewayê xwe de kak Xalid bila bo bîneran jî rûn bikin ku ku çawa bijî eybekê mezin li ser vî dadgehê çi bû bîra me tê wextê li sala 2021ê piştî xwepîşandanên Saha Tehrîr ku xwepîşandan hatine Saha Tehrîr da daxwaza gorîna sîstema siyasî dikirin. Tabiî çi kirin? Hînan qanûnê mehkema îtîhadî viyan qanûnekî bo bidanin. Viyan çawa vî mehkemê bikene destûrî baş baş e. Qanûn hînan çawa bijî qanûnê Brêmer îlga bikin serdemê Brêmer qanûnekî li nav hena vê parlamana Iraqê bo derke. Neşiyan. Ne nîsabê înîqat pêk hat nîsabê teswît çawa bêjî dû li ser sê parlamantaran çikî destûr dibêjitin wextê qanûnekî bo vî mehkemê bidanî pêdiviye dû li ser sê parlamantaran deng be. Ew bo ewî serdemê Helbûsî çi kir çawa bêjî nehat qanûnekê nîh bo mehkemê biket. Hatin qanûnê kevin yê serdemê Brêmer qanûnê jimare 30 2005ê tehdîl kirin, hemwar kirin. Hemwar ew ê qanûnî bin yan destûrî bin dizanin. Hemwar cuda ye ji teşrîekê qanûnî. Ew ê îngilîzî dibêjinê the legislation yanî tu qanûnekê nîh da binî, teşrîekê nîh danî ê parlemanê. Çunkî destûr dibêjitin wextê gelê Iraqê deng li ser destûrê da pêdiviye qanûnekê nîh, negotiye qanûnê kevin te'dîl ke. Baş e mamosta, yanî ev ev babete hinê gele berfireh e. Cenabê te dozekê vekirî. Eger em wê doza te li welatekî dî, welatekî demokrasî, welatekî qanûn tê da serwer, em wê dozê bêxîne dadgehê, rengek gele tişta biguherit. Eger bêjin eger ew ê doza te sergirt û serkeft, gelek zehmet e jî em behsî welatekî dikin Rojhilata Navîn û Iraqê bi taybet. Ev e dê gele tiştayê te guhartin. Guhartin dê heriş heriş mesela biryara kutla mezin a perlemanî heta mesela neft û gaza Herêma Kurdistanê, biryarên dadgehê li ser mesela bûdce û warîdatê Herêma Kurdistanê van hemî tişta dê te guhartin. Mamosta te ew bawerî heye ev doza hanê bişêtin van hemî guharankariya bike an jî her çi nebitin tiştekê peyda biket yanî nizanim guherîne gele zehmet e bêjîn helweşandina dadgeha federal biryar ew bi xwe helweşandina xwe bidin. Dest xoş kak Xalid. Niha berêzê te amaje pê kir. Yanî li welatê demokrasî de yaxud rêz ji qanûnê û destûrê tête dana. Niha Welatekê wekî Brîtanya yaxud Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka muesesatî ye, damezraweyî ye. Yanî kes diçitin kesayetiyeka dî têt lazim e rêz iş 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 çawa bijî li muesesatê wî dewletê bigirit. Boçî? Esasê damezrandina her muesesa qedaî bit yan parlaman bit yan serokwezîran bit destûr ew ew bingehe bo dane. Bije ez gel berêzê te me li Rojhelata Navîn jî de û nav Rojhelata Navîn de Dewletekê wekî Iraqê bi rastî tu behsê destûrê ya xwe yasa dikey. Bo bersiva berêzê te jî teb'an min gelek kenalê dî ragihandinê amaje bi wî dikirin ku digotin Kak Azad çawa te dewayek li dijî xwedê mehkemê xwe. Min vêt yek qewsê dî jî bira bo bîneran roke. Teb'an wextê min amaje pê kirî min ev dewayê li dijî mehkema îtîhadî rast e li dijî qanûnê wî bû. Belam em dizanîn qanûn hemî welatan kî derdiket parleman derdixe. Kî musadeqe li ser diket serokkomar û li dî madda. 50 destûrê Serokkomar hamî destûr e. Ew vê parêzerê rasteqîne ye destûrê bit. Wextê zanitin qanûnek li dijî destûrê ye lazim e pesend neke. Min de'wa li ser serokê parlemanê tomar kir. Nedibû rûniştina heyva eger xelat nebim li heyva sê bû min amaje bi tiştekî kir ku li xwepîşandanên Saha Tehrîr. Teb'en hînan qanûnên zîka qanûnekî bû derxin neşiyan te'dîl kirin. Ew ê berezê te gotî. Li qesdê min vêrê da çi bû Seydayê Ezîz el efû. Min amaje pê kir ku destûr dibêjitin qanûnekî danin ne te'dîl kin. Teb'en Helbûsî kete şaşiyeka mezin de Kak Xalid. Nedibû ewî wextî jî serok parleman bêtin te'dîla qanûnê mehkema îtîhadî biket ah li vêrê girîng e bila ji bîra min neçit. Hemwarê qanûnê mehkema îtîhadî jî bi zorîneya sade ya parlemantara bû. Eve layîha min dest min e efû Kak Xalid bes bila rûn ke. Min amaje serokê mehkemê min gotî axir ewê berezê te gotî eger welatek Rêz ji qanûnê destûrê bi taybet deselata dadwerî tê de serwer bitin. Destûrê Iraqê bi xwe dibêjit li madda 19, li madda 89, 80 dibêjit la sulta alel qeda, meselen qeda bi hemû mefhûmê xwe be, mehkema destûrî jî de hîç reqabet li ser dadgehê nîne ji bilî reqaba destûrî û qanûnî nebe. Eve ev xala girîng e. Ê baş e eger dadgehek bi vî awayî bête museyezkirin û baş we parleman museyez kir, we kire Kurd û Şîa û Sunne, Serokkomar we dabeş kir ser pêkhateka Mamosta Azad, ji berî em behsê mesela siyasetkirina Dadgeha Federal a Iraqê bikin, bes min pirsiyareke eger bi kurtî bersiva me bidî. Yanî doza te vekirî dijî serokê parleman û serokkomar e. Ev prose ji 2005 ê dest pê kirî heta 2023 ê evro. Heta doza te vekirî li mehane. Ser çend seroka û ser çend serok parlemana doza te vekiriye? Dawa te ser wan e. Kak Xalid, berê xwe bidênê em behsê muesesata dikin. Teb'en me şûle bi kesayetiya niye. Ev çend serokkomar çûyne yan hatîne rojtine ew hîç peywendî bi babetê dewayê nagoritin. El efû. Hîç babetê dewayê nagorit. Wextê tu çî dadgehê dewayê xwe tomar dikey Kak Xalid. Tu wî demê hesab dikey ka bo nimûne ez ji berezê te têgihiştim. Bila bo bîneran jî we. Qanûnek derçûye ne destûrî ye li 2010 ê. Kî serokkomar bû yan kî serokparleman bû me şûle pê nîne. Ewî demê me me kar pê heye wextê tu çî dewayê xwe tomar key ew postê xwe dîr ketî dewate te serokkomareka dî heye yê nû yanî ew ê nûke li wî postê de tu dişê bikê em qanûnê dibijinê daxwaz li ser kirî yan xesmê xwe. Ji ber hindê babetê min ne girêdayê yan çawa bijî bi qanûnê murafaa çikî ev mehkemeya rêk dixe. Muşkîle nîne. Qanûn 2010 ê derçûy, tu kengî çûy dewayê xwe tomar kir ew berêze jî nema bi di wî postê de, tu şê ew ê nokel postê serokwezîranê yan serokê parlemanê yan serokkomar e di wî keye daxwaz li ser Yanî têgehiştina min doz li ser postê ye ew ca kî her kesek li wê postê cih bigiritin. Mamosta Azad ez dê berdewam im li ser cenabê te behsî babetek gelek giring kir. Siyaset Kirdina yan jî aya keftiye bin bandora siyasî Dadgeha Federal a Iraqê yan ne raportek Washington Institute belav kirbî bêjitin Dadgeha Federal a Iraqê keftiye bin karîgeriya aliyên siyasî. Her aliyekî siyasî biryarên dadgehê bi şiklekê şirove diket. Eger di berjewendiya Aliyê Şîe de bit, Şîe pesna wê didin, bêjin ev e biryareke û dadgeha destûrî durist e û destûrî diparêzit û heman tişt nisbet Sinna û Kurda jî. Aya hemî biryarê dadgeha destûrî ya Iraqê yan bi dadgeha federal a Iraqê siyasî ne? Belê. Kak Xalid, dest xweş pirsiyareka dî ye li cihê xwe de girîng e. Eger em dîsa ez bi deqe destûrî bersiva berezê te dem, çikî babetê me girêdaye bi destûrê ve ta çend destûr li Iraqê tête cêbecê yan rêziş li destûrê tête girin û nav vî babetê jî de aya mehkema destûrî. Çike ev mehkema bilinda federalî em dibijnê mefhûmê hemî dewletan bijnê mehkema destûrî yanî şêya nav destûrê Iraqê bidanin navê mehkema destûrî bibe. Qesdê min li vêrê da çi bû kak Xalid? Berê xwe bide. Min got ez ê amaje pê bikem deqe distûrê. Here madda 47ê distûrê ku dengê xelk dengê li ser day û madda 48ê çi dibêjin? Yanî piştî herifandina rijêma Beis û piştî xelk deng li ser vî distûrê da, dibêjitin tetekewwen es-sulutat yanî deselat li Iraqê, me deselata cêbecêkirinê heye, teşrî heye li gel qeza. Baş e. Û ev mehkema îtîhadî jî Domnê deselata dadwerî. Bijitin mumaresa deselatê xwe dikin li ser prensîpeke giring zor zor muhîm e kak Xalid. Ew ê li welatan ku demokrasî tê de tête cêbecêkirin yan rêz li mafê mirovî yan rêz ji dengê xelkî tête girin, bijitin ev sê deselat e mumaresa deselatê xwe dikin li ser çi esasekî? El mebde el fasl beyne sulutat. Ew ê îngilîzî dibijne the principle separation of power. Yanî qeza, deselata dadwerî, parleman, tenfîzî nayête hesirkirin bi serokkomar. Nayête qetîzkirin, hesirkirin bi serokê par. Sedam boçî bû diktator rejêma Be'es? Qezaî ji cihê vî mehkemê Meclis el Qiyade Thewre hebû. Baş e. Çawa bijî wezaret hemî destê de bûn, serokwezîran ew bû. Boçî ev prensîpê girîng li ser demê xwe ku hizir kirin Ça bijî qonaxa nû ya Iraqê piştî herifandinê naçê bit her sê deselat hesir bit bi muesesekî ve. Nek çi ca tu girê de bi kesekî. Wextê destûrê Iraqê ev prensîpe li ser demê şorişa Ferensî dibijne mebde el Montesquieu yanî zanayê mezinê ça bijî feqîhê destûriyê Ferensî ev prensîpe ku şorişa Ferensî sehkê Ferensa çi gaveke girîng avêt. Bo çawa bêjî demokrasiyet îsdar kir bo dewletê tî. Hatin destûrê Iraqê ev prensîbe binecih kirin. Belam ew ê pisyara berezê te. Aya li Iraqê eger ev dadgehe museyes bibin, her wekî min amaje pê kirî li madda 19 jî bijitin ku çi reqabet li ser vî destûrî li ser vî mehkeme nîne ji bilî reqaba destûrî ku dengê xelkî ye. Çikî li madda pêncê destûrê dibijit xelk xelk serçawê hemî deselat û meşrûiyata wan. Qesdê min çi bû? Aya ger dadgeh sulta qezaî bête museyezkirin, baş e. Li nav parlemanê de em behsê kutleyê siyasî dikeyn, nav parlemanê kutleyê siyasî tê de ne. Eger ev dadgehe çawa bijî bête bandorîkirin, karîger li ser bit ji bal deselata parlemanê ya xwe di hizbê siyasî jî de. Baş e. Di çawa behs şên behs vî prensîpê muhîm ken ku min amaje pê kirî, Fasl beyne sulutat. Yanî li Iraqê de tu jê vebe ev dadgeh heta çend hatiye museyezkirin? Aya deselat hatiye cudakirin? Parleman heta heqek heta hedekî heqê hî tedaxul ket li qezayê. Qeza heta hedekî hê. Bes ema wê berezê te gotî. Baş e. Ev ev biryare ku çendîn taybet vî teşkîla nîh de ku ev mehkemeye hatiye danan piştî 2021 Gelek biryarê wî tabi'ê siyasî tê de. Berê xwe bide kak Xalid, bila bo bîneran. Mamosta, mamosta, mamosta Azad, yanî ez bawer im cenabê te wekû parêzer hindek peyvê teyn gelek lazim e duristî bê te bi kar înan. Tabi'ê siyasî yanî rengek siyasetê tê dayê hey û tu bêjî siyasî ye babetekî tir e yanî bi temamen biryareka siyasî ye. Tu çawa vê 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 mesafetê jêk dîr têxî? Babetê wana biryarê wana siyasî ne yan jî biryarê wana li gor destûrî ne? Min efû kak Xalid yanî li Iraqê de çawa bijî li qanûn ya xwe destûr gelek em mistelahat rast e manayê erebî ya xwe tabi yan sirûştê Ez bersiva berêzê te dem. Qesdê min li virê de çi bû? Piraniya biryarên Dadgeha Balaya Federalî piştî 2021 ê û heta teşkîlê kevin jî yê nû jî ez şêm bijim siyasî ne. Ji wan dozan de ew ê ku têne tomarkirin di nav vê dadgehê de eger girêdayî bit bi berjewendiyê ku tên siyasî, ev mehkeme ji ber ku hatiye siyasîkirin, dişêtin berjewendiya aliyekê dî siyasî. Belê mamosta baş e. Yanî ew ew ron bî. Pisyara min ya dîmahîkê eger bi kurtî ji ber ku wextê me berew dîmahiyê ve çitin. Mamosta te çend TV bi wê doza xwe heye eva te vekirî dijî Dadgeha Federal a Iraqê her çi nebitin xelkek dî piştgiriya te bikit li ser vê meselê. Yan jî heta aliyekî siyasî jî piştgiriya vê daxwazê bikitin. Em ne behsî Kurda bi tenê dikin, em behsî hemî aliyê siyasî dikin wekû dewlet. Kak Xalid, Belê dest xweş. Ew ji bîra min çû ez destpêkê bernameyê amaje pê kem. Teb'en min ev doze yaxud ev de'wayê heyva heştê 2023 vekir yan şeş, heyva şeş bû. Bo zanyarî berezê te yanî bi dax ve li exîr dadbînî yaxud exîr rûniştina mehkemê sêzdey neh bû. Min gelek hewl da ku ev dadgehe yanî dûr ji bandoriya partiyên siyasî yên deselat li Herêma Kurdistanê, hestkirin bi mesûliyeta neteweyî û min li bo dadgehê jî ron kir, destûrê we dibijitin, hin mehkema destûrî ne li madda 14 dibijitin, naçe bi çi cudayiyek di navbera her hevwelatiyekê be, ca sebeb netewe bit, dîn bit, ol bit yaxud civakî bit, aborî bit. Ê min gotî ez hatime hewlatiyek rast e parêzerek im, belkî min xibrekê baş e bidim, vî dadgehê xwe dûr xenc siyasî. Taban bo bersiva berezê te, Ku min zanî yanî muşkîle li vêrê de çi ye red kirin dehwayê min, esim kirin ku gotin sebq û fesl heye, min zanî kêşe çi de ye, redkirina dehwayê min jî da sêzdeyê neh de, cewabeka dî jî bû bo min ku dîsan ev mehkeme hatiye siyasî kirin. Bo çi? Çunkî em zanîn qerarê vî mehkemê eger tu berê xwe pê neh dadwera pêk kir, eyn mehkema distûriya Emrîka, Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka, Sehkê kak Xalid yanî bi dax ve başe we parleman kire muhasasa we kire ser esasê pişkêna hizbî başe eve bo kurd eve bo ereb eve nav ereb şîe û sune ê başe qedaê bêlin tu berê xwe bidê kak Xalid hemî Iraq hemî cîhan dizanitin çar dadwer ji pêkhate şîe hat sê sune du kurd ê du dadwerê berêzê kurd eger eger proje qanûnek jî ye xwe her dewayek li dijî kurd jî bit bi du denga bi du dengê dadwerê kurd tu neşê neqis yan vîto qerarê vê mehkemê. Belê. Mamosta qasdê min çi bû bi dax ve ev dadgehe çendîn qerar cem min e kak Xalid ji ber ku kêmiya dengê çabijî bi demê bername her nimûneyekê zor basî dûrxistina Mihemed Helbûsî eve hinde dijayetiya kurd kirin Hatin dijatiya pêkhateya Sune jî kirin. Taban ew dawayê ku lêy dilê min jî tomar kir eger demê bernameyê heba min şiya çawa eybit vî mehkemê derxem. Min hemîşeyê gotî we divêt behsê Iraqeka demokrasî û rêz ji distûrê bigirin, herin deselata dadwerî serbexwe bikerin, herin dadgeha distûrî dûr xen ji muhasasa siyasî. Ev dadgehê yê nokeyê heye boye pişkek ji çêkirina kêşeyan, arîşeyan, nek çareserkirina kêşeyan bi dax ve ku Iraqa nû ya piştî 2005ê wisa nedixwest. Belê, mamoste parêzerê rawişkar mamosta Azad Doskî gelek spasî bo beşdariya te. Parêzin serkeftî bin.